hatin seridan girna seridana Mam Celal me brastiji em hestevan yani hesteme geleki bilindin jiberku Mam Celal ciyevi valayavi geleki mezine jibona meji jibona hemi kurdanji geleki gringe çuynavi em hatin em li Kurdistan yine em li Süleyman yine hatta ku em Mam Celal ziyaret nekin şu em naçin kengi em verin jibona ve em hatin em geleki baş hatın peşvazi kirin ciye ku em çun programa me berdevam dike me hesti xwe ramanê xwe fikrê xwe bi Kurtayî ji xwe jê re nivîsand ez bawerim ew jî me hîs dike em ê ji bona pêşniyariya wî ji bona şiyara wî yekîtiya gelê Kurd em jî wekî Kurdan em dixwazin berdewam bikin. Yani peyamê me yek peyamê me ez karim vê bêjim bira ku jî em naxwazin. Tu carî ev ji Kurdar re tişkî nehatiye qezenç kirin. Em dibêjin gelê Kurd li ku dibe bira bive em hevdû biparêzin, em hevdû bivînin, em li hemberî hev nesekinin. Ê ku li hemberî Kurdan dixwazin bira ku jî ava bikin dîsa her dem. Li hemberî wî wekû HDP em li Tirkiye jî, li Bakur jî, li Başûr jî, li Rojhilat jî, li Rojava jî hemberî bira ku jî yene em yekîtiya Kurda dixwazin. Hêzên Kurda dibe ku cuda cuda bin, fikrê wan cuda be, siyaseta wan cuda be. Lêbelê riya me diçe aynı merhale yani riya me gerek cuda be jî em diçin aynı cî em wekevî û azadiya Kurda dixwazin. Gelek